Ez na Xwedê pêxember û em dê parlemana Iraqê heş hejînîn, em dê Bexdaş heş hejînîn. Partî evrok e, partî ayînde ye, partî mêjû ye, partî darberî ye. Em serbez in ku em xelkê Kurdistanê ne, em serbez in ku em xelkê rê rêbazê ne, em serbez in ku em Partî Demokratîk Kurdistanê ne. Cewaziya hizba partî û hizbê dî çi ye ferqa wan? Wella ez na Xwedê pêxember û ev sala em dê yê du milyon dengayînin ser Seqadra Partî Demokratîk Kurdistan. Tu dê kengî çe dengdanê û dê çawa çû? Xwedê îhtîmal e nivêj ez dikem û biçim. Bexadir çavê serokê çavê serokê maçî dikem bijît bira gewre bijît Serok Barzanî. Tu ewrge çendê keyfxweş bî lê? Wella gelek teşû wêrê. Em dê perlemanê Iraqê hejînîn em dê Bexdaş Heş hejînîn. Em dê parlemanî hejînîn. Baş e, hezbê dî dibêjin partî nabîte yekem. Partî evro ye, partî ayinde ye, partî yanî Kurdistan.